Serokê Amerîka Donald Trump dûbare vekêşana hêzên Amerîka li demeka zû ji Sûriye piştrast diket. Daxuyaniya Serok Trump li dema konferanseka rojnamevanî bû li Koçka Spî ku ev boçûne digel hizr û ramanên mezine şîretvanên wî yek nagirin. Karbidestên bilindên Amerîka li Washington bawer dikin mana hêzên Amerîka li Sûriye û Iraqê giring e bo jinavbirina komela çekdarên DAIŞ'ê li her du welatan. Lê di bersiva pisyarekê de Serok Trump got, Erkê me li Sûriye bi dawî hat. Erkê me yê serekî ew bû DAIŞ'ê ji nav bibeyn. Tu dikarî bêjî me erkê xwe bi dawî kir û bi awayekê lezgîn dê biryarekê bideyn. Helbet bi hevkarî digel alên dî û hevalbendên me û komelên xelkê dî. Serok Trump bawer dikit bihayê belavkirina hêza li dervey welat zor giran bi ser Amerîka dikevit û dibêjit çi alîkariya welatê me nake. Ez dixwazim derkevîn, ez dixwazim hêzê vegerîne ve welatî û welatê xwe ava bikeyn. 7 trilyon dolar li dema 17 salên borî me li Rojhilata Navîn xerc kirine. Me çi jê wernegirt? Çi qazanc bû me nebû. Piştî kombûna bilind digel rêberên welatên Belkan Serok Trump digel tîma parastina niştîmaniya Amerîka derbarê Sûriye kom bû. Çavkaniyên Koçka Spî da zanîn ku tevaya tîma parastina niştîmaniya Amerîka û berbijarê serokayetiya CIA Mike Pompeo bi tundî dijî vekêşana lezgîn ji Sûriye bûn. Daxuyaniya Trump ne biryara dawiyê ye û vekêşana hêzan helbet ne bi dilê hevalbendên Amerîka ye û ji wana Kurdan. Her wisa digel boçûna hejmareka zora karbidestên bilindên Amerîkaş rêk nakevit. Li heman dema Serok Trumpî behsî vekêşana hêzan li Sûriye dikir, ne dûr ji Koçka Spî nûnerê serokî bo şerê dijî DAIŞ'ê Brett McGurk mêhvanê navenda Amerîka bo aştiyê bû û got, Em li Sûriye ne da şerê DAIŞ'ê bikîn. Derbarê helmeta me ya li Sûriyê em li Sûriyê ne da şerê DAIŞ'ê bikin. Ev erka me ye û ev erk bi dawî nehatiye û em ê wê bi cî bînin. Eger çekdarên DAIŞ'ê ji bajêrên mezin hatine derkirin, lê li hindek deverên ser tixîbê Sûriye û Iraqê dimînin. Rêberê hêzên Amerîka li Rojhilata Navîn dibêjitin armanca me şerê DAIŞ'ê ye û kêmkirina tengejê li bakurê Sûriye û mebesta wî tengeja di navbera Kurd û Tirkiye. Divê em serederiyê digel rewşa li ser erdê bikin û armanc zêdekirina givaşê li ser DAIŞ'ê ye û li heman dem karkirin li ser tengeja li bakura Sûriyê heye. Tirkiye gefên operasyonekanî li deverên Kurdan li bakurê Sûriye diket. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan çendîn caran gotiye armanca me piştî Efrînê bajarê Minbic e. McGurk dibêjitin divê em hevalbendên xwe li Minbic piştrast bikîn. Niha me proseyeke diplomasî heye bo nehêlana tengijiyê derbarê Minbicê. Rewşeke aloz e ji ber hebûna çendîn aliyan di nav Sûriyê de. Pirs ne ew e ku Kurdan bişînin aliyê din ê rûbar, divê em bi diplomasî karî li gel Tirkiyê bikin û hevalbendên xwe li Minbicê piştrast bikin. Li Minbicê hêzên Amerîka hebûna xwe piştrast dikin. Encûmena Leşkerê Minbicê behsî rêkeftinekê bo parastina sivîlan digel hevpeymanan dike. وفي اتفاق مع التحالف الدولي انه بحمايه مدينه منبج. Rêkeftinek digel hevpeymaniya navneteweyî heye bo parastina sivîlan li Minbicê. Çawa me ji DAIŞ'ê rizgar kir, em dê ji her gefeka dî biparêzîn. Li dema Serok Trump li Washington behsî vekêşana hêzan ji Sûriye dike, raportên medyayê û Encûmena Leşkeriya Minbicê behsî avakirina du bingehên leşkerê Amerîka li Minbicê û zêdekirina hejmara serbazan diket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.